Heta qanûna dabeşkirina rêveberiya xweser li aliyeke din jî çalakiyên ku ji bo roja yekê Gulanê Roja Karkeran ya Cîhanê li seranserê hem cîhanê û hem jî li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyeyê hatin lidarxistin. Hemû wextê vê yekê êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê yên li ser xaka Başûrê Kurdistanê û ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê ji êrişên dagirkeriyê jî çalakiyên ku gerîlayên HPG'ê dide meşandin here hem wextê vê yekê li Başûrê Kurdistanê jî amadekariyên hilbijartina parlamentoyê têne kirin lê bertek li hemberî vê ji aliyê PDK'ê ve têne nîşandan metirsiyên li ser Başûrê Kurdistanê bi çi awayî jî weke rojeveke sereke vê hefteyê derketiye pêş em ê vê yekê jî bi hevalên xwe re careke din nîqaş bikin ji bo vê yekê Newroz Demhat hem edîtor û hem jî pêşkêşvana bultena jin û bernameya jin aktuel bi me re li aliyeke din jî Hesen Remo hevalê me yê Edîtorê beşa erebî ya navenda nûçeyan bi me re amade ye. Ez destpêkê xêrhatina we her duyan dikim. Gelek spas. Me got di nava vê hefteyê de jî yanî çend gelek bûyer hebûn lê hinek bûyerên ku weke rojev sereke derketine pêş jî hebûn. Hema ji êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyeyê dest pê bikin û bi wê ve jî bi taybetî qanûna dabeşkirinên rêveberiyê ku ji aliyê meclisê ve hate erêkirin. Belê ji xwe dagirkeriya Tirk plana wê nake qirkirinê li ser gelê Kurd dewam dike. Di dema dawî de ji xwe di Nîsanê de êrîşên berfireh li ser herêmên parastina medya dest pê kiribû. Li vir jî ji xwe gelek dîmen, agahiyên hevkariya wê û PDK'ê çawa derî sînor fermî ji tank û topên dagirkeriya Tirk re hatin vekirin, çawa baregehên PDK'ê ji leşkerên PDK yan jî çekdarên PDK hatin valakirin şûna wanekê de artêşa dagirker hat bicîkirin çawa hevkariya wan bi hevdû re. Li vir niha jixwe beriya ku ev êrîşa han berî çend rojan bi serdana Erdogan berî pênc rojan çêbûbû. Yanî li aliyê Iraqê em bêjin hikûmeta navendî yan jî em bêjin hin aliyên siyasî ê Iraqê naxwazin beşdarî êrîşên dagirkeriya Tirk bibin. Bi vî rengê hanekê PDK bi hemû hêza xwe bi dagirkeriyê re ketiye hevkariyê de. Heta tişta ku niha li Başûrê Kurdistanê ku destkeftiyê bi temamî ketine xetariyê de niha PDK bi hin hêzên siyasî Iraqê re lev kir ku hilbijartinan taloq bike. Ev hanekê giştî planeka planeka berfereh ya ku dagirkeriya Tirk giştî ser gelê Kurd didê didê meşandin. Yani dixwazin ji aliyê ve destkeftiyên êrişên dagirkerî wekî te şanî ziman ne êrişên ji hema roje an ku ji dawiya Nîsan û destpêka meha Gulanê dest pê kirin. Li aliyeke din ya ku balkêş Hesen bibûne di Tişta di nava vê hefteyê de xuya kir li aliyê Minbicê bi taybet hem li Bakur û hem jî li Rojavayê Minbicê hem êrişên bejayî û hem jî yên asmanî ji aliyê artêşa Tirka dagirker û çeteyên wî ve pêk hatin. Em ê em ê werin ser rewşa Bakur Rojhilatî Sûrî jî. Ji ber ku dagirkeriya Tirk di rojên dawî de bi rastî jî êrişên pir dijwar li ser herêmên Şehba, navçeya Şera, navçeya Şêrawa ya Efrînê û li herêma Minbicê hewldanên Bejahî hebûn, êrîşên bejahî bi vî rengê hene kê pêkanîn êrîş di çerçeveya çi planeke giştî de dixwaze li alîkê êrîş pêk dike, hevkariyê dike bi PDK re li aliyê din jî dixwaze li Bakur Rojhilatê Sûrî jî êrîşê xwe bi rengekî ji rengan dewam bike. Yani ev êrîşên ser Bakur Rojhilatê Sûrî ser Başûrê Kurdistanê wek em zanin ji em bêjin ji 2015 ve êrîşê hanekê nerawestiyane. Yani Ev êrîşên pêk tên ne êrîşên nû ne. Êrîşên berdewamiya êrîşe ye. Her carekê belkî dagirkeriya Tirk tengasiyê jiyan dike, krîza di hundirê xwe de jiyan dike. Dixwaze vê krîza di hundir de derxînê derve. Ev rêbazekî ku hêzên desthilatdar netew dewlet bi kar tînê. Her krîz di hundirê de çêdibe, ev krîza hinekê bi rêya şer derdixin. Derve niha dagirkeriya Tirk jî bi vî rengî hinekî krîzên di hundirê xwe de taybet piştî windakirina hilbijartinan ew krîzên ez vê jî bêjim mesela mijara we ya aborî yanî derbeyeke nû li beramberî dolar perê wan arzantir bûn rêceyên ku jê re xeyal dikirin ku daxînin di asta buhayan de hîn şûna ku kêm bikin zêdetir bû. Ev hemû jî giştî duh de bi vî rengî hinekê di em bêjin hijmarên ku navbera nîsana vê salê û nîsana sala çûyî ferq û cudatî pir mezin e di aliyê aborî de krîza ku tê jiyankirin. Her çiqasî faşizma Tirk yan jî hikûmeta AKP-MHP dixwaze serî rêbazê cuda cuda dixwe dixwaze aboriyê piçikî baş dike lê ema her diçe rewşa wê xerabtir bi di aliyê aborî de. Ev hinekî hemû krîz in ku di hundirê Tirkiyê de têne jiyankirin. Di aliyê siyasî de di aliyê. Aborî de û em ji bîr nekin ji ber ku têkoşîna gelê Kurd giştiye asteke bilind. Her çiqasî têkoşîn û berxwedan zêde dibe astayê bilindtir dibe, her çiqasî faşîzm di hundirê xwe de tengav dibe. Ê tengabûna wê nake serî rêbazên cuda dide. Rêbazê di destê wan de çi ye nikare tiştekî pêş xêrî êrîşên çekdarî pê ve pêk bîne. Dixwaze ku gelê Kurd qir bike. Ji ber wê yekê hemû bi erêkirina NATO bêguman, bi erêkirina NATO hemû cureyên çekan, bi hemû şêwazan êrîş pêk anîn, qanûnên navnetewî bin pê kirin. Ev ê hemû tiştî dike ji bo ku bigihêje armanca xwe ya sereke, ew jî destkeftiyên gelê Kurd li Başûrê Kurdistanê ji ber ku di xeteriyê de ne dibêjin di xeteriyê de ne ji ber ku PDK pê re hevkar e. Ev ê xeteriyeke pir mezin ser destkeftiyên Başûrê Kurdistanê heta em bêjin wek stato Başûrê Kurdistanê niha ket xeteriyê de ye. Mudaxeleya mehkeme yan jî dadgeha navendî a a Iraqê di rewşa Başûrê Kurdistanê de ne pêkanîna hilbijartinan ji xwe ev ya herî dawî ku ku hin hêzên Iraqî dibêjin serdana dawî ya Nêçîrvan Barzanî bi hin aliyên siyasî re lev lev kiriye. Tawîz dane wan. Hene lê tawîz dane wan. Em bi taybet rewşa li Başûrê Kurdistanê em hînên beşê dawî em hinekê mînî qaşa wê yekê bikin lê ji ber ku hem pê ve girêdayî bû te hinekê ew jiyanên beramberî hev de hem êrişên ser Başûrê Kurdistanê hem jî li ser herêmê. Newroz hem wextê van êrişên dagirkeriya dewleta Tirkiyê li ser herêmê jî herî dawî di sihê Nîsanê de Meclisa Gelan qanûna dabişkirina rêveberiyê erê kir. Bi vê yekê re êdî em dikarin bêjin şeklê Bakur Rojhilatê Sûriyê di aliyê rêvebirinê di aliyê hilbijartinan de jî êdî zelaltir bûn û li pêşiya me jî hilbijartineke şaredariyan heye. Ji xwe ez ne şaş bim duh jî dema dawiya pêşhilbijartinên yên Kongra Star û PYD'ê bijên li herêma Cizîrê ez ne şaş kantona Cizîrê hema bişe bi dawî bûn hemû êdî namzetê xwe jî diyar dibe û xelkê Bakur Rojhilatê Sûriyê hêdî hêdî ber bi hilbijartina şaredariyan ve diçe. Tu ji bo vê yekê çi dibêjî? Bi taybetî di dabeşkirinê de mesela niha Sîstema Rêveberiya Xweser ya Bakur Rojhilatê Sûriyê eşkere bo berên dihatin gotine navçeye, gunde, bajar nedihate zelalkirin. Lê bi vê dabeşkirinê re jî ev jî zelal bû. Hêsankariyek ji bo me hemûyan çêbû. Ji ber ku di çapemeniyê de me zehmetiya wê yekê didît. Belê niha Serdar bi vê dabeşkirinê re niha em bibêjin Bakur Rojhilatê Sûriyê wekî cografya her çiqasî yanî ne mezin be jî lê niha li Bakur Rojhilatê Sûriyê Tenê vê Bakur Rojhilatê Sûriyê 40 bajar hatin avakirin. Yanî li gorî dabeşkirina sîstema rêveberiya xweser 40 bajar û heman demê sê bajarên mezin hatin dabeşkirin. Li gel vîno jî ji xwe bajarok, heman demê navçe, mezra, gund. Ev sîstema ku hatî avakirin aslında mirov dikare bibêje carek lîtirê ji nû de Sîstema xwe ya avakirinê, sîstema xwe ya rêvebirinê, sîstema xwe ya şaredariyan a perwerdekirinê, heman demê sîstema xwe ya birêxistinkirinê di aliyê perwerdê de, di aliyê civakî de, di aliyê ewlekariyê de, di her aliyan de sîstemê êdî rêveberiya xweser got êdî pêwîstî bi vê yekê heye. Ev bi çi çêbû? Gelek taybet em bibêjin şaredarî hanê em her bi hilbijartina ve diçine. Niha di aliyê şaredariyan de xebatekê bi vî rengî tê kirin. Lê di aliyê tanzîmî de daîmî hinek aliyan de kêmayîn çêdibûye. Yanî ji ber tu dibêjî bajarê mezin vesaziya ku ji bajarê mezin re tê çêkirin derdûr bê yanî sûdê ku digire jê kêm dimîne. Ev bi rêka çi niha dê were çêkirin taybet bi vê tanzîmiya Bakur Rojhilatê Sûriyê ku hatî çêkirin bi rêka komîn û meclisan. Ev wê ser va esasa were tanzîmkirin li gel wîna jî artıq buyûtên wana 12 buyûtên ku di nava paradîgma netewa demokratîk de ku sîstema rêveberiya xweser xweser dide meşandin wê li gorî wîna ev tanzîmî were çêkirin. Lê ev jî heye 40 bajar û li gel wîna Ew qasî bajarok û heman demê tenê li kantona Cizîrê 40 bajarok hene bi vîna ve em bibêjine. Ev ê çawa şaredarî were pê regihandin, ev sîstema şaredariyê wê çawa bibe, wê ev qas pêwîstiyê vî gelî çawa werin pêşwazî kirin, heman demê lewaziyê ku derkevî wê çawa werin temîn kirin di aliyê ewlekariyê de, di aliyê dabeşkirina pêkhateyan de li gel wîna jî her cihekê ku xwesertiya xwe pêkhateyan Ev guman dide çêkirin gelo wê çiqasî di aliyê tanzîmiya niha de tanzîmiya niha de wê bikaribe ji vê yekê re bibe bersiv. Lê di aliyê dîtirê de mirov dikare bibêje bi rastî ev gavên baş bûn di vê demê de. Taybet di demekê ev qasî kurt de ku niha li Başûrê Kurdistanê hilbijartin hilbijartinên şaredariyê hene PDK li hemberî wê yekê radibe lê li vê derê hemû gel, hemû pêkhate, hemû jinên li vê herêmê ji bo ku ev hilbijartin pêk were. Bûne seferber. Li tam li dijî sîstemekê ku PDK dixwaze. Li gel wîna jî ev sîstema ku tê meşandin serî de jî, serî de jî ev pêşhilbijartinên ku em dibînin e. Yanî tifaqa ku di navbera jinan de gerçekten yanî bala mirov dikişîne, cî heyecanê ye. Tevî ku yê Kongra Star wa nabûn, heman demê yê PYD, Meclisa Jin ya PYD û Kongra Star bi hevdû re ya Zenûbiya Partiya Sûriya Pêşerojê bi hevdû re ev heyecan dide çêkirin. Yanî li gel wîna di nava 12 sala de şoreşekê ku 12 salan e ev qas tanzîma xwe çêkirin, ev qas xwe rêxistin kirin, ev qasî bê nakokî, bê pirsgirêk bi haweyeke demokratîk Pêşhilbijartinên xwe çêkirin, namzetê xwe diyar kirin. Ev demekî sîstema ku hatî meşandin sîstemekî erênî ye ku yanî her kes bal lê bide kişandin. Li gel wîna jî hevdîtinên rêxistin û tevgerên jinan li gel partiyên dîtirê hem yê Kongra Star û PYD li gel partiyên siyasî yên kantonan Cizîrê wan in. Heman demê yê Kombûna Jinan a Zenûbiya Partiya Sûriye Pêşerojê li gel partiyê dîtirê li herêmên rizgarkirî. Bêguman ev dide nîşandan yanî Êdî ji şoreşa Rojava gerek ev şoreşa Rojava bi naveroka xwe bi her tiştê xwe were dagirtin. Bi tanzîma xwe ya îdarî, ya rêxistinî, ya dîplomasî, ya siyasî gerek were meşandin. Lê wekî kes guman çêdike ev ê çawa were meşandin. Xwe ew bi xwe jî dibêjin, dibêjin ji ber ku sîstem carê yekem e. Beriya niha ji her çiqasî ya komînan carekê hate lidarxistin. Lê dîsa jî kêm û kurtiyên xwe hebûn lê ji bo ku ev kêm û kurtî bi derbas bibin jî pêwîstî bi berfirehkirin û bawekî hîn baştir Sîstema ku hatiye danîn bê bicih anîne. Her di heman çarçoveyê de yani dema ku mirov li temaşeyê Bakur Rojhilatê Sûriyê dike bi taybet pêşhilbijartina mirov lê temaşe dike. Yani em bijîn hem yên Kongra Star hem jî yên PYD wisa atmosfera ha hilbijartinek xweş e wê bi vê awayî pêk were di avakirin û laliyekê din partiyên siyasî hevdîtinên ku di navbera partiyên siyasî de tên meşandin jî dide diyarkirin ku wê di hilbijartinên şaredariyê de rengîniyekê Hîn xweştir li Bakur û Rojhilatê Sûriyeyê derbikeve pêş. Lê ya herî girîng di aliyê ji bo ku hilbijartin pêk were divê di aliyê dabeşkirinê de zelaliyek pêk hatiba. Ji bo vê yekê jî weke xala herî sereke ku pêk hat ew qanûna dabeşkirinê ya ku ya rêveberiyê ya ku radestî Meclisa Gelan hate kirin ji bo diyarkirina bajarok li ji bo diyarkirina mijîn şaredariyên her şaredarek erêk ji hevserokan pêk tê lê ema şaredariyên bijîn bajarokekê ji meclisa wî ya wê bi çi awayî be ji çend kesan pêk were ev wê çawa werin hilbijartin yanî destnîşankirina van hemûyan bi di Sê Nîsanê de bi taybetî weke rojeke girîng ez bi xwe pênase dikim hem ji bo diyarkirina dabeşkirina navçe bajarok û bajar û bajarên mezin û hem jî li aliyeke din jî di erêkirina qanûna zagona hilbijartinên şaredariyan ku tam meheke ji bo wê yekê maye. Lê di heman çarçoveyê de hema qala vê yekê bikin di nava şert û mercên bi vî awayî de pêkanîna hilbijartinekê wê çiqasî guncaw be ji ber ku em niha dibêjin ya rojane êrîş li ser herêmê pêk tên rojane ji xwe gef xwarin karê rojane lê hem wextî vê yekê jî rojane êrîş li ser herêmê pêk tên ev yek wê çiqasî bikaribe xelkên li herêmê di pêkanîna hilbijartinên li herêmê de bikaribe hem dengê xwe bikarbîne rol bileyze ango em bijîn ji bo sîstema ku heyî bê pratîkekirin yanî ev ê çiqasî pêk were ev jî weke xalên li gorî min yên zehmetiyên ku di nava demên pêş de wê derbikeve pêş Hesen tu dixwazî tiştekî bêjî? Erê rast e dema tu dibêjî pêkanîna wê ji xwe şoreşa Bakur û Rojhilatê Sûrî tiştekî wê hesanî pêk nehatiye. Her tiştê wê nake di bin êrîşa de hatine pêkanîn. Biborin. Eger merol bendê êrîşa bê wê çaxê tê destê xwe denê dest hev ser hevdû tê li bendê min heta êrîş xelas bin ji xwe zaten êrîş jî xelas nabin. Dijminekî dixwaze Kurdan tune bike, dixwaze projeya netewa demokratîk ya ku li vir tê pêkanîn tune bike. Bêguman wê êrîşê xwe bi hemû cûre yanî ji destpêka şoreşê de êrîşên siyasî hebûn, aborî hebûn, leşkerî hebûn, hemû cûreyên êrîşan dewam dikin. Eger di vî rengê henekê ji xwe dema eger em bala xwe bidinê de her êrîş zêdetir bin têkoşîna gel jî li beramberî wênakê zêdetir dibe. Dema me dît pêşhilbijartinên çêbûn, pêşhilbijartin girseya endamên Kongra Star û PYD û Serdan yanî ez bêjim di nav civakê de di nav civakê de niha mereq dikin. Yanî ew bi xwe civakê yanî hîn hilbijartin pêş yanî nehatiye lidarxistin mehek jê re maye kêmî mehekê maye. Niha gel dişopînê pêş hilbijartina de kî serket. Wan kesan dişopîn yanî dişopîn bi awayekî pir çalak û aktîv gel van agahiyan nav civakê de dişopînê. Ji xwe ya pir balkêş jî ez pir vê bêjim di herêmên. Reqa, Dêrezor, Tabqa, Menbic de ev cara yekemîn e ev herêmê han ku piraniya wan yekê ji pêkhateyên Ereb in. Her tim hilbijartinên çêdibûn di ê sîstema berê em bijîn sîstema Be'sê ku hilbijartinên pêk tanîn tiştekî navê pêş hilbijartin nedizanîn çi ye. Yani di dîroka xwe de tiştekî wisa jiyan nekirine. Yani diçûn ser sindoqa jî zaten tenê lîstek didane wanê kê eger 11 ke endamê meclisê bene navê 11 kesan hebû. Navê 11 tenê ew lîste bû. Yani tu tu biçê tu dengê xwe bidê tu dengê xwe nedê ew 11 kes derketîne. Ê li vir hîn neçûne hilbijartin dest pê nekirine diçin Namzetê xwe yanî pêşhilbijartin li vir têne lidarxistin. Tiştekî pir dîmenên ku derketin ku gel endamên mesela Kombûna Jinên Zenûbiya ê Partiya Sûriye Pêşerojê te digot te digot roja hilbijartinê bi xwe yanî bi sedan endamên partiyê û ê Kombûna Jinên Zenûbiya ji serê saeta sibehê de li ser sindoqa bûn. Yani te li wê hejmarê te dinarî te digot wê çaxê hilbijartina giştî ye. Hilbijartina giştî dest pê kiriye û her kes hatiye namzetê xwe. Ji ber ku niha ev tişta ku li vir li Bakur Rojhilatê Sûrî niha ya dabeşkirinê, qanûna hilbijartinan erêkirin, pêş hilbijartinên tên li dar xistin, amadekariyê ku hakê hîn têne kirin yani ji aliyê komîseriya bilind ji bo hezirtiyê wê nakê ev hemû jî hewayeke demokratîk e gelekî ku şoreşê jiyan dike ku her tim bi derdorên bijin zêdetirî 50 salî di bin zextê de mabû, di bin zextê de û raya wî tune bû, nihakê van gavên demokrat li erdê dibînê. Ê bêguman dema tu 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 ji wan pirs kê hestê we çi ye? Hestê we çi ye? Ew bi xwe şewq maye bijin ev cara yekemîn e em tiştekî bi vî rengê han jiyan dikin. Em bi xwe berî em biçin em di pêşhilbijartinan de nûnerê xwe diyar dikin. Dawî jî civaka giştî jî wê Nûnerê xwe diyar bike ji bo him hevserokatiya şaredariya hem jî ji bo endamtiya meclisên şaredariyê. Ev e bi serê xwe bi serê xwe. Di aliyekê din de hilbijartinên şaredariyan taybetmendiyekî xwe bi vî awayî heye Hesen. Niha di hilbijartinên em jî parlamentoyê de nêrîna partiya siyasî ya ji bo welat xelk ji bo wê yekê dengê xwe bi kar tîne lê di yên şaredariyê de bi taybetî xizmetguzarî derdikeve pêş. Yani em jîn Kê ji bo wê bajarê, ji bo wê taxê, ji bo wê Ji bo wê civakê çi kar kar kiriye ew derdikeve pêş ber vê yekê taybetmendiyê xwe yê girîng yên hilbijartinên şaredarî di vê çarçoveyê de heye û bi taybet ji bo partiyên siyasî jî weke ezmûneke girîng e. Ji ber ku em bêjin kesê ku tê destnîşankirin çi qasî raya gel li ser wê yekê ye. Mesela min got di hilbijartinên parlamentoyê de partiya siyaseta partî îdeolojiya wê yekê diyar e û her kesê ku diçe li ser sindoqan dengê xwe bi kar têne Li gorî îdeolojî û fikrê wê partiyê dibêje ka çiqasî qebûl dikim û dengê xwe ji bo vê yekê bi kar tîne. Lê di hilbijartinên şaredariyê de tam berovajî vê yekê ne. Mesela ez bêjim Hesen dibe ku ji partiya ku ez jê hez dikim lê ema Hesen ne ew kes e ku ez dibînim ku xizmetê ji bo bajar bike ez dengê xwe nadim Hesen. Ha ev yek ji bo partiyan jî di heman demê de dibe ezmûn yanî ku ev kesî ku me hilbijartiye gelo Ew kes e ku di nava civakê de tê hezkirin û wê xizmetê bikî yan na. Ji ber wê yekê ev ê ji bo partiyan jî di nava sihê Gulanê de weke ezmûnekê lê werin. Belê Serdar niha ez vê yekê em eger ku di aliyê sîstema heyî de em binêrine li Bakurê Kurdistanê tecrûbeyekê bi vî awayî pir diyarker e. Niha kî zêdetir em niha behsa polîtîkayên qeyûman dikin li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê. Em behsa xespkirina vîna gel dikine. Heman demê sîstema desthilatdar çawa dikarine şaredariyê bi vîna gel hatî têkbirin, çawa carek dîtir ji aliyê gel ve hate hilbijartin. Ango gel dibêje ez tanzîma xwe bi xwe çêkime. Rêveberiya xwe ya bajarî ez bi xwe çêkime. Ango Em bi awayekî wekhev bi xwe bajarê xwe ji nû ve ava bikine. Kêmasiyê wê çi dibine em bi xwe ava bikine. Niha heman tecrûbe îro em dibînin li Bakur Rojhilatê Sûriyê jî çêbû. Yanî tecrûbeya li Bakurê Kurdistanê derbazî Rojavayê Kurdistanê bû, Bakur Rojhilatê Sûriyê bû. Ev tecrûbe bêguman mirov wekî hinekê ew jî dimîne. Ev şaredarî, ev kesê ku hatiye hilbijartin, ezmûnên we yê şaredariyê çiqasî hene, heman demê di aliyê aborî de, di aliyê pîşesaziyê de, di aliyê xizmetguzariyê de çiqasî xwedî proje ne, çiqasî xwedî tecrûbe ne. Ev wê bi demê re were pêşxistin. Heman demê wê hinekê pirsa jî bi xwe re bîne. Lê ya diyar dibe ev e. Gel dibêje ku kesê ku ji destpêkê heta niha xizmet kir, wê ji niha û şûnde jî xizmeta vî gelî bike. Heman demê ev kesê ku hatî hilbijartin wê di bin çavdêriya gel de be. Ji ber ne wekî xespkirinekê ji derve ku hate dîrek hate hilbijartin yan ku wekî demê berê di aliyê desthilatdariyê ve ku were zeftkirin te ev me ev hilbijartiye ev ê heya dawiyê rêvebir be. Lê niha em dibînine bi rastî jî wekî heval Hesen got. Ez şexsen wekî rojnamevanekî li Bakur Rojhilatê Sûriyê ji dilê min dihate ku ez di nava wan jinan de biçim dengê xwe bidim. Yanî vînek derket, heyecanek derket, keyfxweşiyek derket. Ango jin cara yekemîn bi xwe dibêje ku ez vê hevala jin vê nûnertiya xwe dibînime ku di aliyê tanzîmiya bajarê min de, di aliyê gundê min de bikaribe vê yekê rêve bibe. Ev cihê şanaziyê yanî ev xweber nîne ango mirov nikare wekî govekê biçûk bibîne. Ji niha heya sihê gulanê jî ev kesên ku hatî wekî namzet hatî diyarkirin jî wê ji xwe wekî di nava tecrûbê re derbas bibe. Li gel wîna jî bê şopandin ji xwe rê kesî yekem, kesê duyem, kesê sêyem û kesê çaremîn hatin çêkirin. Li gel wana di nava vê pêvajoyê de Ji xwe herî baş jî ew bû Newroz. Erê, Yani em bijîn kêmaniyê ku di ev derkevine. pêşhilbijartinên ku pêk hatin de jî di navbera kesek du kesan de nebû. Yani ji Erê, çar 4 5 kesan, kes belê. zêdetir ji mar zêdetir bû û li gorî wan jî kesê ku diçûn dengê xwe bikartanîn û ew kesên ku weke namzed jî hatibûn destnîşankirin jî kesekî ku em bijîn di nava wê herêmê de di nava Tê bajar naskirin, bajar bû erê. dihatin naskirin û xwedî Erê, niha mînak em ji yê Kongra Star bigirine, yê Zenûbya bigirine, heta gelek nav hene ku bi salan e vê xebatê dikine. Hem di nava meclisê de cihê xwe girtine, hem di aliyê aborî de cihê xwe girtine, hem li gel wîna jî di xebatê şaredariyê de cihê xwe girtine. Mînaka wîna jî namzeta ku niha diyar bûye bajarê Qamişlo, Bêrîvan Bêrîvan Yunus ku niha heman demê di Yekitiya Şaredariyan de cihê xwe digire, heman demê wekî namzet hate diyarkirin. Li gel Bêrîvan çar jinê dîtirê jî hatin diyarkirin, hatibû destnîşankirin. Ev vînayekê dide nîşandan. Bi rastî êdî pêwîstî bi vê sîstemê hebû. Ango sîstema ku bi tecrûba yan jî hanê em ji demê re bihêlin, şer hebe, em ê piştî şer va tişta bikin, rêveberiya xweser biryara vê yekê da. Li gel şer avakirina civakekî. Li gel şer avakirina sîstema ku tê xwestin. Her weke Hesen jî gotiye eger niha ev ji bo çi wê destpêkê me xwestin em xwe li wê yekê jî bikin. Hinek dibêjin ya di nava şer û qiyametê de çi hilbijartin ji ku derê tên ma bi vî awayî dibe. Lê Yani ger ku em ji şer re bihêlin şerê li ser Kurdistanê bi sedî salan e dewam dike. Dagirkerî dewam dike. Yani bi vê awayî bibe wê ne sîstema me ya rêveberiyê hebe ne wê. Ez vê bêjim bi vê sîstema han tu êrîşan têk dibê. Bi vê sîstemê pêkanîna wê pratîkkirina wê nekî tu êrîşan têk dibê. Dest yanî tu ew kesên ku dixwazin te qir bikin tu dibêje va ez hema el ser erdê me ez pêk tînim. Ez pêk tînim û bi vî rengî hanekî tu rêxistinekê te ava dikî. Rêxistina civakê, kombûyîna wêneke ev hilbijartina hinekê bi roleke ya wê girîng ya rêxistinbûyînê dilîze. Civakê kombûyîna civakê ser hevdû yekîtiya gelan ku Bakur Rojhilatê Sûriyê em ji gelek pêkhateyan em bi hevdû re jiyan dikin. Ev biratiya wan hîn xurttir dike. Ev biratiya hanêkê faşizmê têk dibe, desthilatdariyê têk dibe, her tiştî cûreyên êrîşan û qirkirinê Rê li pişiya wê nake digire. Ma ew jî tirsiya, tirsa wan çi ye? Dema dawî de hema em em derbasî hilbijartina bûn, rojane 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 êrîş. Li her derê êrîş, suîqest li her derê bi kar anîn, balafir bi kar anîn, ji bejahî de êrîş kirin. Ev hemû çi ne? Ew e sîstema ku tê pêkanîn, ji wê sîstemê pir aciz in. Yanî Serdar ez karim vê jî bibêjim. Niha sîstema û israra di hilbijartinan de aslında bersiveke ne tenê ji dewleta Tirk re, ji çeteyên DAIŞ'ê re ku ew qasî şaneyê xwe xistiye nava liv û tevgerê de, heman demê bersiveke ji PDK re jî. PDK ku hevkariyê bi dewleta Tirk re dike û bi hilbijartinên li Başûrê Kurdistanê provoka dike jî. Heman demê bersive ji şaneyên DAIŞ'ê her carî li vê derê dixwazine carek dîtirê xwe zindî bikin bi desteka dewleta Tirk heman demê hêzên ku piştgiriya vê yekê dikine. Em bibêjin di kîjan şoreş hatiye avakirin heya niha di sala 2012 heta niha êrîş, operasyon, êrîşên dagirkeriyê li ser Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê kêm nebûne, bi dawî nebûne. Lê lê sîstema ku niha tê meşandin jî ev e. Li her êrîşekê re ê operasyonekî dîtirê yan jî pêngavekî dîtirê yê rizgarkirinê dane destpêkirin. Em bibêjin 2014 ya Kobanê, 16 Minbicê, li gel wîna Reqa, Tebqa, heta Şengal, çawa ku şervanên YPG û YPJ çû, çawa korîdor hate vekirin, heta em bibêjin ya Baxozê, Dêrezûrê, ev hemû bersiveke ji van êrîşan. Heya çiyayê Kezbanan hate rizgarkirin. Hem Daişî bû heman demê ku ew qasî hewldanên ku ji aliyê rejîmê ve hikûmeta Şamê ve ku dihate kirin ev hemû bersiveke ji wan re. Û her ku êrîş kirî aslında wekî sîstema tevgera azadî bersiveke heye. Gotinek heye dibêje çiqasî xwestin êdî bikin di destê wan de teqiya. Çiqasî xwestin tevlihevê derxe lê dîtin ku bi hîn awayekî xurtir jê derketin û vê carê hîn sîstema xwe mayînde kirin ji ber vê yekê nizanim bawer dikim ew êdî bi xwe şaş dimînin nizanim wê çi bikin. Yanî çi çê dike li wat zivire. Yanî hewldanên têkbirinê çê dike serkeftinek tê avêtin. Gotinekî pêşan he navê nayê tam nayê bîra min ya fîlezofê heye dibêje dibê birîna ku te nekuşte bihêz dike. Belê. Ê Bakur Rojhilatê Sûriyê jî mirov dikare vê yekê hema bêje wisa bibîne ji ber ku wekî niha Newroz jê rêz kir ya bi rastî ji wisa ji 2012 heta niha ji êrişên Serêkaniyê bigire heta êrişên êdî ev Tilhemîs em bêjin yên Şedadê û evên holê wan heye çeteyên ku DAIŞ'ê li wan cihan heta rizgarkirina Reqa û Baxo heta di Baxozê de dawiyê de û heta rojên dawiyên ku operasyonên pêk tênin hemû vê yekê nîşan didin. Em mînaka vê ya dawiyê jî bidin Serdar. Ma Dêra Zor herî dawî tevlîheviya ku li wê derê çêbûyî. Li gel wîna bersiva ku jê re hate dayîn çi bû? Sîstema wê hate avakirin, kantona wê nehate çêkirin, wekî bajar wekî bajar hate binavkirin, heman demê rêveberiya xwe ava kir û heta niha li niha jî li Dêrezûrê kombûna jinan a Zenûbiya namzetê xwe diyar kir. Heman demê hilbijartin, pêşhilbijartin hatin çêkirin. Ev bersivek bû aslında ji hem hêzên ku dixwaze tevliheviyê li vir derxîne, hem ji şaneyên DAIŞ'ê re, hem dewleta Tirk a dagirker ku hema cih de di nav wê tevliheviyê de xwestin ku çeteyên DAIŞ'ê bişîne Dêrezûrê. Ev bersiveke ji wan re bû. Yanî tu çi bikî wê sîstemeke dîtirê ya alternatîf bi vê paradîgmayê ku xwe dimeşîne wê were meşandin. Ev bersiveke ji wan re. Belê. Her em me got yek çend mijarên weke rojevên ku di nava hefteyê de derketibûn pêş ev hem êrişên li ser herêmê û hem jî mijara hilbijartina dabeşkirina qanûna rêveberiya me hinekê xwest em hinekê li gorî nêrînên xwe em şîrove bikin lê yek ji mijarên din jî ji xwe yekê Gulanê bû. Di yekê Gulanê de hem li ser asta Bakur Rojhilatê Sûriyê û hem jî li ser asta cîhanê hate pîrozkirin lê di pîrozbahiyan de gelek xalên balkêş hebûn. Li Bakur Rojhilatê Sûrî weke şahiyan hate pîrozkirin. Li nava Tirkiyê berxwedan berxwedanê hate pîrozkirin bi êrîş û bi girtin û binçavkirinê bûn. Li gelek welatên rojavayî an ku em jin ên rojhilat û ên rojavayên Ewropê jî di heman çarçoveyê de bûn. Karker li qadan bûn. Heta ev gotina ku herî zêde wisa dihat gotin ya digot ketiya me ye gotin ji ya me ye. Lê gotina me jî ji me dibin. Di vê çarçoveyê de gelekî çalakî jî pêk hatin. Bi taybetî di vir de tişta ku ez dixwazim balê bikişînim li ser em jin keda ku Partiya Karkerên Kurdistan PKK ya ji bo keda dayî meşandin em hinekî qala wê yekê bikin ji roja damezrandinê heta roja îro hem li Bakurê Kurdistanê hem li niha li Rojavayê Kurdistanê ev keda Partiya Karkeran dayî avakirin û bandora wê ya ku ne tenê li van beşên Kurdistanê me êdî bandora xwe li ser bi taybetî Rojhilata Navîn dike li nava cîhanê deng vedide em hinekî qala vê yekê jî bikin. Niha beriya karkerê Kurdistan Komünîstan ev roj pîroz dikirin. Hema wek rojek şahiyê. Dirahaştin xwarina xwe diçûn zeviyan çûn cîkî ji xwe re her malbatekê bi tena xwe dirûnişt. Weke rojeke tatîlê bû, rojeke seyranê bû. Yanî ev roj rojek wek roja têkoşînê ji ber ku rojeke têkoşînê bû ama ji naverokê hatibû derxistin, vala hatibû derxistin bi wî rengî dihat pîrozkirin. Yani her kesî roja yekê Gulanê dinas kir, roja komünîst ê komünîst wê biçin ji xwe re seyranê. Yani di civaka me li vir rojava bi xwe de wisa hebû. Lê ema bi derketina PKK'ê re bi fikr û ramanê rêbertî re îdek gel kete ferqa wê nake de ku ev roja hinekê rojeke têkoşînê ye. Rojeke têkoşînê ye. Rojeke têkoşînê ji bo maf bi destxistin. Li ser vî esasê hinekê dema min Bakur Rojhilatê Sûrî bi şahiyên girseyî pîrozkirin û mesaja têkoşînê bilindkirin dayîn, eva hinekê Nîşanaya wênekê ku çawa li vir li Bakur Rojhilatê Sûrî rojeyekê Gulanê hatiye ser xeta xwe ya rast. Ne wek ku aliyên desthilatdar wisa nav civakê de belav kirin û wek kirin sîstem ji wan re rêbazekî ku çawa pîroz bikin. Gelê Bakur Rojhilatê Sûrî ji xwe mesaja xwe dan. Karker ew in ê sîstemê ava dikin, ew in ê sîstemê diparêzin, ew in ê têkoşîn dikin, ew in ê ku Şaşîtiyan sererast dikin. Heta gelek karkerên şaredariyê jî hatin xelat kirin. Belê. Ev ev karkerê han bingeha civakê ne. Bakur Rojhilatê Sûrî sîstema ku tê pêkanîn bi fikir û ramanê Rêbertî ew bi xwe xwe dispêrê karkeran. Partiya Karkerên Kurdistan ji xwe giştî dema em. Em em biçin Ewropa vêce. Dema Kurd û hevalbendê wanê kî azadiya fîzîkî ya Rêber Abdullah Ocalan xwestin di vê roja han de. Eva hinekî sedemê çi bû? Sedemê nekî ji ber ku Rêbertî ev fikrê han da wan, her tiştê wan ji wan re sererast kir. Sîstema alternatîf ya hemberî kuştin, qirkirinê, talankirinê, mafê pêkhateyên mafê jinan xwarin, hemû tişt ji wan re diyar kir. Ji ber wê yekê jî Kurd û dostên wan yekê li her derê banga rêbertiya azadiya rêbertî kirin. Ya em kêleka wê binerin em biçin Tirkiye Stenbolê mesela em biçin Teqsîmê Teqsîmê ku wek heta 1912 bawer dikim 77 navenda sereka a roja pîrozkirina yekê Gulanê bû. Lê ema desthilatdariya ku yanî ji ber ku Tirkiye dewletek NATO bû ji ber ku azadiya karkara nedixwest komkujî li wir pêk anî ji bo ku ev qada Teqsîmê pêşiya wan bê girtin. Piştî ku hat vekirin vê carê desthilatdariya AKP taybet Erdogan ji ber ku meşê li hemberî wî nake ji Teqsîmê dest pê kirin dîsa qedexe kir. Kombûyîna li wir bi 45 hezar leşker di Stenbolê de tenê li kolanan belav kiribûn faşizmê ji bo ku gel negihê Teqsîmê. Yanî em bala xwe bidinê de ê ku dibêjê karker esas in, karker esasê civakê ne, mafê wan ew xwediyê biryarên xwediyê her tiştê ne û ê li hemberî wan derdikeve. Ê ku 45 hezar polîsan li kolanên Stenbolê belav dike ji bo ku gel negihêjê pîroz neke vê roja han. Yani em ferq û cudatiyê binerin. Yani gelên herêmê giştî yani ne tenê Kurd hemû gelên herêmê îde rastiya dibînin. Îde rastiya dibînin. Li kêleka wê neke tenê em qala Tirkiye dikin ne tenê li Tirkiye. Li Ewropa jî li hemberî karkeran êrîş hebû. Em biçin welatên Ereb ê Bakurê Efrîqyayê yani şema yani Cezayir wan ew jî li hemberî karkeran êrîş hebûn. Yani em li alîkî dinerin karker rayê alê radikin û derdikevin pêşengtiyê dikin li alîkî din jî karker têna binçavkirin. Vî rengê henekê ev tişta ku dibê tişta dibê du tiştan diyar dike di sîsteman. Sîstemek ku gel civakê esas digirê û sîstema ku dixwaze wê civakê tune bike. Ev hanekî ji ber wê yekê jî dema bêjin banga azadiya fîzîkî a Rêbertî her diçe derbasî qonaxeke nû dibe asta wê bilindtir dibe tevlîbûn jê re zêdetir dibe ev sedema ji ber ku de gel sîstema alternatîf digerî. Sîstema alternatîf jî bi fikr û ramanê Rêber Abdullah Ocalan de ye. Belê. Her bi karkeran em dewam bikin Partiya Karkerên Kurdistanê vê carê gerîlên Azadiya Kurdistanê HPG em qala wê yekê bikin ji ber ku di nava şert û mercên herî zehmet de ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê ji dagirkeriya dewleta Tirk tevî hemû bazarên qirêj jî dewam dike. Newroz serî dawiyê bilançoya HPG hatibû. Yani beriya çend saetekî wisa bû bîlançoya HPG hatibû tenê di nava meha Nîsanê de jî bi qasî 279 êrişên bi balefirên şer li dijî herêmê pêk hatibû li ser herêmên parastinê yên medyayê di encama 29 çalakiyan de jî 12 leşkerên dewleta Tirk a qirker hatibûn kuştin careke din çekên kîmyawî hatibûn bikaranîn. Em bi taybetî bi ev beşa Başûrê Kurdistanê hem Gerîlayên HPG ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê çalakiyên didin meşandin û hem jî em kêmekê qala vê hilbijartina Parlamentoya Başûrê Kurdistanê bikin. Lê destpêkê em ji bo parastina xaka Başûrê Kurdistanê û êrişên wê bi çalakiyên HPG'ê. Bilê Serdar ji xwe HPG her meh bîlançoya xwe eşkere dike di vê çarçoveyê de ya ku eşkere dibe ev e. Taybet jî piştî van hevdîtinên dawiyê Heman demê hevdîtinên ku di nava salê de taybet ji sala 2021an heta niha ku ji 23 Nîsana 2021an dest pê kir, ji karê dest pê kir, piştre Zap, Xakurkê, Metîna, Heftenîn ev operasyon û heman demê êrîşên dagirkeriyê yên li ser Herêma Parastina Medyayê hatî destpêkirin vê yekê dide nîşandan. Aslında konsepta ku niha tê meşandin konsepta tunekirina gelê Kurd e, konsepta destkeftiyên gelê Kurd e. Li gel wîna jî ê ku pêşengiya vê berxwedanê dike, van destkeftiyan dike kî ne? Niha Tevgera Azadiya Kurdistanê ne. Ango gerîlayên HPG û YJA-Starê ne. Di nava li hemberî her êrîşên ew qasî bi dijwarane li ser Tevgera Azadiya Kurdistanê de tê meşandin, gelek caran dîmenên ku dijî mirovahiyê ku têne karanîn heman demê çekên kimyewî ne, çekê yên nukleer in ku di şerê cîhanê de qedexe ne, heman demê di qanûnan de qedexe ne, ew bi li hemberî Tevgera Azadiya Kurdistanê hatin meşandin. Di nava şert û mercên ew qasî zehmet de berxwedanekê bêhempa ya ku gerîlayên Azadiya Kurdistanê dide meşandin. Aslında bersiveke li hemberî vê dagirkeriyê jî, li hemberî vê xiyaneta ku PDK dide meşandin. Heman demê li hemberî nermbûyî ango bê helwestî yan ku lihevkirinên binde binde yê bi hikûmeta Iraqê re yan ku dewleta Îranê re ku dide meşandin. Niha di nava şert û mercên herî zehmet e ku rojane tenê 279 êrîşên hewayî ango êrîş li ser herêmê medyayê de hatine pêkanîn li gel wîna jî herî dawî pêr bû. Gerîlayên HPG û YJA Starê dîsa derbên herî giran li artêşa Tirk a dagirker dan û bi dehan kuştiyên wan a çêbûn. Heman demê ew bi balefirên xwe, bi teknolojiya xwe ya herî pêşketî, bi sîxurên xwe, bi ser erdî hewayî bi her cûre êrîşê xwe dide meşandin lê Tevgera Azadiyê bi şert û mercên herî zehmet de derbên herî xedar li dagirkeriyê dixîne. Li gel wî jî aliyê dîtirê ku eger min bêje dîsa li Metînayê li Gulka beriya çend roja dîsa bi hevkariya PDK'ê rê ji dewleta Tirk a dagirker re hate vekirin. Ku carek dîtirê dagirkeriya xwe li wir çêke ango baregehê xwe li wê derê veke. Bi vîna ve jî girêdayî ku piştî sih salan, piştî sih salan dewleta Tirk a dagirker carek dîtirê dixwaze baregehên xwe yê leşkerî li aliyê Zaxo çêke ango li Heftenînê çêke. Ev tê çi wateyê avakirina van baregehan? Yek, li Başûrê Kurdistanê tiştekê bi navê Rêveberiya Xweser namîne. Ango sîstema federal, sîstema federal a Başûrê Kurdistanê namîne. Ji xwe ew yekcar bi awayekê sîstematîk xwe radestî dewleta Tirk dike. Li gel wî nacê tu biryarên ku niha ji aliyê PDK'ê ve were darîn biryar yanî derbasdar nîne ku ev di bi israrkirina di hilbijartinên hikûmeta Iraqê de diyar dibe. Li gel wî jî mirov vê yekê dibîne. Ne tenê li ser tevgera azadiyê. Niha hemû gundên ku li Başûrê Kurdistanê di bin xeteriya vê yekê de ne. Niha bi sedan gund hatine valekirin. Yanî gundên ku di kontarên çiyan de hemû hatine valekirin. Berî sê roja dîsa di bombebarana dewleta Tirk a dagirker de du sivîl hatin kuştin. Li gel wîna jî hedefgirtina zarokan û bi vîna jî çend kes birîndar bûne. Talankirina heywanan yê. Newroz heman polîtîkayên dewleta Tirkiyê yên ku li ser xaka xwe dike li Başûrê Kurdistanê jî dide meşandin bi destî PDK'ê. Wek te got ya sivîlên ku bûne armanca êrişên dewleta Tirk û şehîd bûne radestî malbatên wan nedihatin kirin. Heta çi qasê hewldan dihatin kirin ji nû herî dawiya hate ragihandin ku radestî malbatê hatin kirin. Ew jî piştî ku di medyayê de di medyayê de bi awayekê vekirî hatin teşhîrkirin ev êdî rastî derket Serdar mirov dikare vê yekê bibîne. Ez bi xwe Newroz taybetmendiyekî bi vê awayê heye ez bi taybet vê biharê ji bo hem bi qasê em dibişin ya ji bo Rojavayê Kurdistanê ji bo Başûrê Kurdistanê jî ew qas girîng dibînim. Ji ber ku niha li Başûrê Kurdistanê ev me got ya beriya niha di bernameya xeleka beriya niha de ji me qala serdana Erdogan ya hatinê kir. Piştî 12 salan Erdogan bi xêrê nayê Bexdayê, nayê Hewlêrê. Û li aliyekê din jî dema em temaşe dikin berpirsekê yenekî ê Germiyanê Salar Mehmûd du bi awayekî balkêşî agahî dabû ajansa Rojnewsê dibêje Ev armanca sereke ya ku PDK ku ne nahêle ev hilbijartinên parlamentoyê pêk were wê bibe sedema ku wê yekê hikûmeta Iraqê bêje ji xwe parlamento betal kiriye bêje hûn nikarin hilbijartinên xwe jî pêk bîne ev sîstema federaliya Başûrê Kurdistanê ji holê rabe. Ev yek dihêle Newroz aliyekê din bibore. Niha dema ku em temaşe dikin yek li aliyekê dewleta şefê rejîma Tirkiyê Erdogan serdana Bexdayê dike. Piştî 12 salan piştî 12 salan ji dixwaze artêşa Iraqê bi şerekê li dijî gelê Kurd re bide îqnakirin. Li aliyekê din tê li kêleka PDK'ê ji bo ku ev hilbijartinên parlamentoyê yên li Başûrê Kurdistanê jî pêk neyê, çi dike? Dixwaze bi wê re şerekê li dijî gerîlên azadiya Kurdistanê bide destpêkirin. Ew herî dawî analîzek têkildarî vê yekê ajansa ANF'ê de hatibû parvekirin digot ya digot wê şerekê bi gerîlan re bidin destpêkirin, wê ango em bêjin provokasyonekê bikin, wê çend pêşmergeyan bidin kuştin, wê piştre bêjin ha pêşmerge şehîd bûne û nizanim bi vê rewşê de em nikarîn hilbijartinê pêk bînin, dema ku nebêje dibêje em nikarin hilbijartinê vê pêk bînin, vê carê rast e rast hikûmeta Iraqê wê bêje ji xwe hûn nikarin hilbijartinên xwe jî pêk bînin, sîstema wê ya rêveberiyê ji destan bigire û bi vî awayî jî dawî li sîstema federaliya Başûrê Kurdistanê bîne heta Ew berpirsê yenekê li vê yekê jî bi awayeke zelal dibêje, dibêje niha di nava hikûmeta Iraqê de jî ji dayîna federaliya Başûrê Kurdistanê nerazî ne. Ji bo vê yekê ji bo ku vê federaliyê ji holê rakin ew jî di nava dik û dolaban de ne. Belê Serdar ez dixwazim vê yekê bibêjim. Cara yekemîn e ku hikûmeta Iraqê budçeya ku ji Herêma Kurdistanê re hatî çêkirin bi şert dide. Ango bi hemû bi qayde dixwaze. Yanî. Pêşî vê yekê digire. Talaniya tu dikî, diziya tu dikî, heman demê nefta tu difirûşî Tirkiyê, heman demê petrola tu difirûşî Tirkiyê, li gel wîna jî bazirganiyên ku tu Tirkiyê re dikî, ev di aliyê miçeyê ji bo karmenda re, ji bo gel re hatî veqetandin de, yanî ji xwe êdî hikûmeta Iraqê bi awayekî raste rast fermiyeta hikûmeta Başûrê Kurdistanê ji holê radike. Li gel wîna jî peymana di navbera hikûmeta Iraqê û heman demê dewleta Tirk de ku ji 24 madeyan pêk tê bi navê Rêveberiya Çavkaniyên Avê heman demê yê sîstemên bazirganiyê wan e, ev dide nîşandan. Dibêje PDK tu hebî jî tu nebî jî em dewletek in em dikarin rêve bibin. Li gel wîna jî ji aliyê Zaxo ve baregehên ku hatî çêkirin heman demê ma ne tune hesibandina Başûrê Kurdistanê ye. Li gel wîna jî eskerê xwe cara yekemîn şandina li ser sinûr ev tune hesibandina hikûmeta Rêveberiya Başûrê Kurdistanê ye li gel wîna jî. Ango xefka pir jê re teng bûye, pir jê re teng bûye. Niha eger em bêjin Ne li kar ne li Kerkûkê heman demê ne li Hewlêrê ne li Zaxo ne li cihê dîtirê êdî tiştekê ku bi navê hikûmeta Başûrê Kurdistanê bimîne nîne. Tenê formalîte maye. Zaxo êdî heta niha em bibêjin Ji xwe dixwazin bi Zaxo taybet di bin destê di PDK'ê nava de bû. demên dawiyê de li gorî min wisa dikin ku misal dema di peymana Lozanê de dibêjin ya Kurd nikarin xwe bi rê ve bibin kam destpêkê bidin PDK. nîşandan em bidin nîşandan ka ji bo ku xwe fêr bikin ku em xwe bi rê ve bibin divê em destpêkê wan bi rê ve bibin û bi vî awayî jî wisa dibêje dimênin. Niha bi Başûrê Kurdistanê jî heman sîstem wek em bêjin ya ji 2003 heta niha wek em bêjin sîstema federalî ye hebû bêje we dît Hatin we le nekarî xwe birêve bibin, carekê din em ê we girêdayî Iraqê bikin, em ê we ji navenda Bexdayê birêve bibin. Niha di pratîkê de ji xwe ev tê kirin. Yanî eger belkî bi navê şikera qeba qeba nabêjin hikûmeta navendî Başûrê Kurdistanê birêve dibe lê ema ya di pratîkê de tê kirin hake ew e. Pratîkê de ew e. Dema komîseriya hilbijartinan a giştî mudaxele dike û dibêje ez ê pêk bînim ev ya rola federaliyê nahêlê. Federal rola wê namîne yani ew bi xwe wê ser hilbijartina bisekinî. Ê ser hilbijartina bisekinî li kêleka wê butçe jî ew bi xwe bi destê xwe dide li ji bankên ji derveyî Başûrê Kurdistanê yanî ev ya bi serê xwe ev ya jî mijara aborî ji dest wan girtin, mijara hilbijartinan jî ji dest wan girtin. Ji xwe nihakê nihakê tifaqê wan û PDK'ê çêbûne wê di dema pêş de belkî di va çend roja de wê PDK'ê ragihîne ku hilbijartin hatin taloqkirin ev ya bi destê Hikûmeta navendî dibê bi vî rengî hinekî hilbijartin jî wênê ne. Yanî planeke çawa PDK'ê di vir de xwe giştî avêtî hembêza dagirkeriya Tirk de dixwaze wisa ji xwe re xeyal dike ku dagirkeriya Tirk di êrîşê xwe yê dawî de wê tiştekî qezinc bike. Wê qezinc bike ji ber wê yekê ez nihakê naçim hilbijartina ji ber ku pir raya xwe winda kirê. Nihakê dizanî ku di rewşa nihakê de biçê hilbijartinan wê hilbijartina winda kê. Ji ber wê yekê ew dibêje ez van hilbijartinan hakê talo bikim ji xwe dagirkeriya Tirk wê. Hesen Dadgeha Federaliya Iraqê heye di 21 Sibatê de ragihand ku ji bo pêkhateyên Başûrê Kurdistanê û bi taybetî wir 11 kursiyên ku ji bo pêkhateyên Başûrê Kurdistanê dihate dayîn ku bi taybet wek ku Êzdî, Tirkmen, Kakey û Xristiyan wan e. Heta got ev radibin ji ortê radibin û dibin sad ji ber çi? Em niha dibêjin ya Temam dalî demokrasî de mirov temaşe bike mafdariyekî bi vî awayî heye lê ji ber ku Partî Demokratî Kurdistanê ev bi zextê bi kar tanîn û ji bo xwe bi berjewendiyên xwe de bi kar tanîn vê carê ti wateya wan nedima. Ji xwe li ser daxwaza Yekîtiya Nîştimanî ya Kurdistan ev yek hinek guhertin bi Komîseriya Bilind a Hilbijartinê ya Iraqê da guhertin û PDK li gorî min sê xalên sereke yên ku ji bo astengkirina vê hilbijartinê derdixe pêşiya xwe heye ew jî bi taybetî yek ev kêmkirina kursiyan Ji niha û pê de desthilatdariya PDK ya li Başûrê Kurdistanê raste rast bixwaze nexwaze wê kêm bike, wê lawaz bike. Em vir de tenê hinek datayan bêjim. Hilbijartinên çûyî ji xwe ev çend sal ser wan derbas bûne. Kursiyên PDK'ê 38 kursî bûn. Ev 11 kursiyên ê pêkhatene ji xwe PDK'yîn ku ji pêkhateyên din e. Yani di bin navê KK'yan de PD yekî PDK'yî KK'î tanî dixiste wir de di bin navê KK'yê de yekî Tirkuman tanî di bin navê wan de PDK'yîn Pêkhateyên din dixiste tê de bi navê pêkhateyan. Hejmara kursiyê wê nakê 38 bû. Ev 11 kursiyê din jî ji xwe re digirtin. Dibû çiqas? Dibû 49. Ji 111 kursiyan bi wî rengî hat karî bi hikûmetê ava kê. Ne ku hêza ne ku bi hêza xwe bû. Yanî eger te kursiyên Ji bo hikûmet were avakirin her çiqas em jin partiya ku di rêza yekemîn de bi partiyekê din re nekeve nava koalîsyonekê Sîstema ku were avakirin wê sîstemeke ber bi desthilatdariyeke dîktatoriya ve biçe. Ji ber ku hemû daxwazên xwe wê pêk bêne. Yanî kursiyên YNK û Goran eger ketibane ser hevdu de hejmara wê zêdetir dibû. Bi vî rengî hanî ke ev 11 kursiyê han ji xwe re qezenc dikir. Bi vî rengî xwe dihişt ser desthilatdariyê. Ji xwe pêlaneke pêlaneke tunekirina gelê Kurd. Destkeftiyên wan hemû PDK-NHK'ê li Başûrê Kurdistanê didê meşandin. Eger gelê Başûrê Kurdistanê zû li hemberî vê planê dernekeve, eger qîma xwe bênê ku hilbijartin werin taloqkirin, tê wata wê nake ku vî gelê hinekê qebûl kir federal sîstema federal ya hey destkeftiyên gelê Kurd li ber avê biçin. Hemû jî ji bo berjewendiyên hinek kesan di nav partiyekê de. Ez Serdar ez dixwazim vê bêjim niha li Başûrê Kurdistanê heta niha çi hilbijartinê pêk hatî taybet em bibêjin va seh salê dawiyê de çi hilbijartinê pêk hatî hemû çavdêriya wê PDK'ê dikir. Ev çi dibe? PDK wê nekebûn lê heta astekê li em jin ji Dohokê ji Hewlêrê heta aliyê Dohokê û Zaxon minteqa Aliyê Behdînan hemû PDK bû. Li ku derê dima Silêmanî dima Silêmanî jî di bin her çi qasî ya YNK be jî lê dîsa piraniya xwe bi destê PDK dihate şopandin û îna û heman demê aliyê Behdînan tev ji aliyê PDK ve dihate şopandin. Li gel wîna jî çavdêriya YNK jî formalîte dima li gel wîna jî. Belê formalîte. Belê niha çi dibe? Cara yekemê wê PDK nekare van çavdêriya bike. Ango gendeliya ku hikûmeta AKP û MHP dixwast bike ya niha PDK jî dixwaze bike. Lê ew ji dest çû. Ev yek. A dîtirê hikûmeta Iraqê wê çavdêriya va sindoqa bikin. Ango em bibêjin ji aliyê diziyê ve ji aliyê cuda cuda ve wê êdî ev ji holê rabe. Li gel wîna jî êdî ev hilbijartin were pêkanîn jî neyê pêkanîn jî PDK rastiya wîna derket. Eger ev kursiyê wî kêm bibe kêm nebe jî ji xwe yanî hikûmeta Iraqê jê re tişta ku veqetand di hilbijartinê de bin bikeve jî ser bikeve êdî nîşan da. Yanî rolê te yê berî nema. Formalîte tu dimînî. Li gel wîna jî ev hilbijart aslında neçûyîna hilbijartinê ya PDK'ê bi xwe jê re zerarekê pir mezin e. Ev zerar e. Yanî ji ya zêdetir ne Rûsya me gotiye. Yanî ne tenê zerarê bo PDK'ê ji bo Başûrê Kurdistanê bi awayekî giştî wê derve. Giştî Başûrê Yanî PDK dibêje ez bişawitim ez wê hemûyan bi xwe re bişawitînim. Yanî nas Vînekê wê namîne. Polîtîkaya ku dimeşandin bi vî awayî. A Serdar ez dixwazim vê yekê jî bibêjim. Niha Parlamenterê Başûrê Kurdistanê em bibêjin yên bi navê Şengaliya derket, bi navê Êzidiya derketî. Heman demê bi navê Kakayiya derketî, bi navê pêkhateyê dîtirê derketî. Komkujî li ser Êzidiya de hate kirin ne wilo? Heta niha bi kotaya ango parlamenterên bi ser navê Êzidiya de derketî ji ber ku PDK'yî bû tu tiştek ji bo Êzidiya nekir. Li gel wî no jî ji bo pêkhateyê dîtirê jî nekir, ji bo kakayiya nekir, ji bo hemû kêmnetewên li Başûrê Kurdistanê tiştek nehate kirin. Ango formalîte PDK'yî yanî PDK'yî bû ema li ser navê wî nebû. Çi siyaseta ku dihate kirin li Başûrê Kurdistanê li Şengalê taybet em bibêjin bi rêka PDK'ê hate kirin. Ango bi rêka va parlamentera hate kirin. Çima were qirkirinê çêke hate nîqaşkirin. Heman demê bi rêbazê cuda bike viyan wisa bû. Heman demê evên dawiyê ku hatî hilbijartin bi vî rengî. Ango nav tu yî bes kirin yê min be. Biryar ya min be. Ji bo wî nav vê xeteriyeke bi xwe re bîne. Xeteriyeke mezin bi taybetî li metirsiyeke mezin li ser destkeftiyên xelkê me yê Başûrê Kurdistanê heye. Ji ber ku ev hilbijartin ji bo Başûrê Kurdistanê hilbijartinên girîng in, ji rêzê nayên dîtin. Ji ber vê yekê gelek yanî balkêş e ku Tevayiya partiyên Başûrê Kurdistanê heta niha ji derveyî nerazîbûna PDK'ê min nerazîbûn nedîtin. Ez rastî wê yekê nehatime û ev yek bi xwe re metirsiyeke mezin da avakirina me got yanî PDK dibêje ger ez bişawitim ez wê hemiyan bi xwe re bişawitînim. Yanî sîstemekî bi vê awayî dide meşandin lê ji xwe dehê gulanê yanî em bijîn hefteyeke din wê propaganda hilbijartinê ya parlamentoyên ya Başûrê Kurdistanê jî dest pê bike êdî Di deh Hezîranê de wê encameke bi çi awayî derbikeve jî heta wê demê em ê bi hev re jî bibînin. Dema me êdî ber bi dawiyê ve diçe. Hevala me Newroz Demhat û heval hevalê me Hesen Remo ji bo nirxandinê we jî em gelek gelek spasiya we dikin. Belê bînerên hêja bi mijarên serekên ku di nava hefteyê de weke rojevê derketibûn pêş me careke din bi hevalên xwe yên navenda nûçeyan re me nîqaş û guftogo kirin û em dibêjin heta xelekeke din ya bernameya rojava ronahî werin pêşiya we. Bimînin di nava xêr û xweşiyê de her şad û bextewar bin.